Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Xêr hatî. Kur'an oku bize ya biraz. Tişku dey. O ne? Sen nerelisin? Ben Mardinliyim. Kudra Merdin'i, tişku direy. İlahi oku bize ilahi. Ya ez ilahiya nizanim. Ez ilahiya nizanim. Ka kerem ka pirsê wiha bin pirsê bikin. Kürtçe bilmiyor. Ben Kürtçe bilmiyorum. E de haydi Ne? Xudê de Xudê rehetiyê bidê te. Ya sen dayı hocasın sana bir şey demiyorum bak. Var hasbunê wat bînin. Mere kerem kenê got kamera ji me re bişênê bila bişênê. Ya boyaxkirin. Boyaxa reş ji zilam re jî ji pîrekê re jî guneh e heram e bike ney lê ya zel ew tişt nabê. Belê kerem kin ê got kamerayê bixwazê bila bişênin. Gelê temaşevana. İbo. Hevalê İbo. Kerem ke heval. Xêr hatî. Selamun aleyküm. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Xêr hatî hevalê İbo. Kurmancı nizani ya. Tu bi kurmancî nizanî. He. Tu ji ku derê yî? Türkçe ko- biliyorum. Tamam nerelisin? Sen nerelisin? Şanlıurfalıyım. Ha, Ahlen ve sahlen. Allah razı olsun. Yani, buyurun. Sormak istediğin soru varsa buyurun sorabilirsin. Yok sorum yok. Sen nerelisin? Tamam. He? Nerelisin diyorum. Ben Mardinliyim, Mardin. Mardin. Evet. Evet. Yakınız birbirimize. Aynen komşuyuz. E, kelime-i şehadeti bize söyler misin? Kelime-i şehadet. La ilahe illallah Muhammeden Resulullah. Böyle o kelime-i tevhiddir. Kelime-i şehadet eşhedü en la ilahe eşhedü ile başlıyor. Yani ikisi de aynıdır fakat başında eşhedü vardır. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Manası bize söyler misin manasını? Valla bilmiyorum dayı. Tamam ben sana söylerim. Dinle ben sana söylerim. Şehadet ederim. Yani kalben inanıyorum. Kalbim ile söylüyorum ki Allah'tan başka hiçbir hak ilah yoktur. Ve yine şehadet ederim ki Muhammed Allah'ın kulu ve elçisidir. Peki Allah'tan başka ilah yoktur. İlah ne demek? Bize emir ve yasak veren. İlah ne demek? Kanun koyan, yasa belirleyen. Ha bu yasama yetkisi, kanun koyma yetkisi, emir ve yasak verme yetkisi sadece Allah'ın hakkıdır. Allah'ın dışında hiç kimsenin hakkı yoktur bize emir vermeye. Hiç kimsenin hakkı yoktur bize yasa, kanun, anayasa çıkaran. Yasa belirleme, kanun koyma sadece Allah'ın hakkıdır. Kim Allah'ın kanunlarını, anayasası, şeriatını, Kur'an-ı Kerim'ini, peygamberin yolunu beğenmeyip, kabul etmeyip, kendi heva ve hevesine kanun, yasa çıkarırsa o ilah, kendini ilah kabul ediyor demektir. Biz de bu sahte ilahları red ve inkar ediyoruz. Evet, Anlaşıldı aynen mı? dayı. Evet tamam. Evet. Allah rahatlık versin. Tamam seni takip aldım dayım. Tamam. Sağ olun. Teşekkür ederiz. Gelê xuşk İbrahim Hêja ev hevalê gojmane diyarî şiyandin hevalê Burhan ji bo diyariya temala tamam. Ez Mêrdînê Kerboran Xelîla. Belê hevalê Mamê. Kerem ka. Vega Kerem ki nego kamerayı bişênê bila bişênê. Hevalê Sîno şikeftika ser çavar ehlen ve sehlen. Gelê temaşevan em benda pirsê we ne. Rabbê alemê. Temaşewaneke dî qemera ji me re şiyan em ê. Selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Kerem kal. Xêr hatî. Merhaba ehlen ve sehlen. Buyurun hoş gelmişsin. Hoş bulmuşak. Sen nerelisin? Balıkesir sen nerelisin? Türkiye. Ben Mardinliyim. Mardin, Mardin. Mardin. Oo. Evet. Ehlen ve sehlen. Buyurun. Hocam Sormak ben- istediğin soru, sormak istediğin dini sorular varsa buyurun sorabilirsin. Tabii ki de tabii ki de. Buyurun sor. Ramazan yak Ramazan yaklaşıyor vallahi Hacı dayı ya. Ha valla hoş gel. Öyle hayırlı gelsin inşallah. Amin amin. Evet. Sana bir soru sorabilir miyim? Tabii ki de tabii ki de. Ne- Kelime-i şehadeti bize söyler misin? Kelime-i şehadet. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Aferin, aferin. Manasını da söyler misin? Manasını. Ben şahitlik ederim ki Allah'tan başka ilah, ilah yoktur. Ben yine şahitlik ederim ki Hazreti Muhammed onun kulu ve elçisidir. Aa çok güzel. Bak gelelim başa. Allah'tan başka ilah olmadığına şehadet ederim. Allah'tan başka ilah yoktur. İlah ne demek? İlah. Hocam ben bir şey sorabilir miyim size? Ha, ilahın manasını önce bir açıklayalım. İlah ne demek? İlah. Allah'tan başka ilah yoktur. Yani ilahlık sadece Allah'ın hakkıdır. Tek ilah vardır o da Allah'tır. Peki ilah ne demek? İlah. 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 İlah bak dinle söyleyeyim. İlah demek bize emir ve yasak veren demek. Demek ki emir ve yasak verme sadece Allah'ın hakkıdır. Allah'ın dışında kim bize Allah'ın emir ve yasaklarına zıt emir ve yasak verse kabul etmiyoruz. İlah demek bize yasa belirleyen, kanun koyan, anayasa belirleyen, kanun koyma yetkisi yani ilahlık hakkı, yasama yetkisi, yönetme, hakimiyet yetkisi sadece Allah'ın hakkıdır. İlah Arapçada bu demektir. Sadece İlah Allah'a yönetici, ilah yönetici demek. Yasa belirleyici, kanun koyan, emir ve yasak veren bazı şeyleri bize serbest, bazı şeyleri bize yasaklama yetkisi sadece Allah'ın hakkıdır. Kimsenin hakkı değildir. Hocam ben şimdi size, size bir soru sorabilir miyim? Evet. Hazreti İbrahim, Hazreti İsmail Efendim, Efendimiz'i kesmeye kalktığı zaman bıçağın ucu tahta mıydı, taş mıydı? Şimdi bu soru so- saçma bir sorudur. Hocam biri Bunu geldi de bilmesinde, o sor diyor. bunu bilmesinde veya bilmemesinde ne bilmesinde bir imanı eee, imanı eee, fazla olacak ne de bilmemesinde imanı eksikleyecek, zarar verecek. Yani bilmesinde bir fayda yoktur, bilmemesinde de bir zarar yoktur. Bu imani bir mesele değildir. Yani neydendir? Şimdi sen dedin ki ben Balıkesirliyim. Tamam. Evet. Bu, bu sabah kahvaltıda ne yedin o önemli değil. Sen kahvaltı yerken e, masanın üzerinde mi yedin? Yerde sofrada mı yedin? Kaç yudum çay içtin? Kaç parça ekmek yedin? Bunları bilmekte fayda yoktur. Şimdi üzerindeki bak üzerinde elbise var. Sen bu elbiseyi hangi terzi dikmiş? Hangi dükkandan almış? Hangi kamyoncu, hangi toptancı, hangi nakliyeci bunu getirmiş, hangi kargo bunu getirmiş bu önemli değildir. Bunu bilmekte faydası yoktur. Bilmemekte de zararı yoktur. Yani o bıçak neydi? Ya bu, bu saçma bir sorudur. İmani soruları sormuyoruz. Bizim imanımızı ilgilendiren soruları sormuyoruz. Evet hocam. O kesme işinde ne ibretler ne dersler vardır onu sormuyoruz. Bıçağın tahta mıydı bilmem neydi. Ya şimdi bak Aynen. bak İbrahim İbrahim peygamber 100 yaşındaydı çocuk Allah ona verdi. 100 sene Allah Teala ona çocuk vermedi. İhtiyar olmuştu. 100 seneyi geçmişti. Allah İsmail'i ona hediye etti. Aynen. Sonra. Bak 100 sene çocuk vermemekle imtihan etti. Sonra tekrar imtihan etti dedi ki o çocuğunu benim için keseceksin. İbrahim 100 senedir beklediği o çocuk hasretini, evlatlık hasretini Allah'ın emrini hiç tereddüt etmeden hemen kesmeye kalktı. Bak burada imtihan ediliyor. İbrahim imtihanını kazandı. İsmail daha çocuktu. Senin yaşında bir çocuktu. Babası dedi ki ey oğulcum, ey evladım ben seni rüyada seni keserken gördüm. Yani İsmail babasına dedi ki ey babacığım sana emredileni yap. Yani Allah'ın emrini yerine getir. İnşallah beni sabredenlerden göreceksin. Bak İsmail de Allah'ın emrine teslim oldu. Babası İbrahim de tereddüt etmeden Allah'ın emrini yerine getirmeye kalkıştı. Annesi Hacer o da Allah'ın emrine itaat etti. Buradan çıkarmamız gereken bu ders ve ibretlerdir. Onlar evlatlarını, canlarını feda etti Allah'ın emrine. Biz ise maaşımızı, diplomamızı, takipçilerimizi feda edemiyoruz. Takipçilerimiz Aynen. kızmasın diye, arkadaşlarımız kızmasın diye Allah'ın çoğu yasaklarını çiğniyoruz. Allah diyor ki bu yasaktır, bunu yayınlama. Sen diyorsun ki ben bu videoyu çekmesem, yayınlamasam benim takipçilerim beni bırakır. Ya sen daha takipçilerini feda edemiyorsun. Aynen. İbrahim peygamber evladını feda etti. Hocam bir soru sorabilir miyim? Şey buradan sorular geliyor da sorabilir miyim size? Evet. Midye yemek günah mı diyor? Hayır günah değildir. Günah değil değil mi? Tamam. Evet. Sorularınız var sorayım hocamıza. Yeter artık. Başka sorular belki senin gibi başka misafirler gelir. Yayına katılmak isteyenler belki olabilir. Teşekkür ederim. Dinlediğin için teşekkür ederiz. Allah'a emanet olun hocam. Görüşürüz. Şevana gelek xuşk birayên hêja. Îlah mane wê çi ye? Me gelek care got. Îlah yê ku emr û fermana li me bike. Îlah yê ku qanûn û nîzama ser serê me çêke. Tamam em ê li pirsê we mêzên gelê temaşevana. Em ho pora serê xwe biçênê. Pora serê xwe biçênê helal e yanî ne gunah. Hevalê Ferat kerem ke qemerê bişêne. Ya hinek kurmancê me û yê Tirk jî têne ser vê TikTokê fenomen in, meşhûr in. 100,000, 200,000, milyon takîpçiyê wan hene, canlı yayınê divekin û tiştê fehş û çepal û pîs xebera dibêjin û va. Yanî qîzê me Kurda berê nawilo bûn. Qîzê ma Kurda bi edeb û bi heya bi fêhêtî bûn. Niha derketina va TikToka xwe bêedeb û bêheya dikin. Yanî Mislimanetiya xwe anîne 5 quruşa. Heya nîne fêhêtî tune edeb tune ye. Yanî dayikê va qîza berê nawilo bûn. Bi edeb bûn, bi heya bûn, fêhêtî bûn. A kiras bûn, a bi fîstan bûn, cilê wa dirêj bûn, fereh bûn. Fedî dikirin got zilamek derbas dibû, fedî dikirin got li wê dirê xeber bidin, desmala xwe girê dan, dawa xwe bi xwe de dikirin. Ê niha êdî qîzê wa derketina ser va TikToka bêedeb û bêheya fehş û çepal û pîs yayîna dikin û xeberê pîs jê re dibêjin yaw dayikê we berê nawlo bûn. Ev çiqa vana xirab bûne vana pîs bûne yanî. Ya ez Tirkî jî dibêjim Kurdî jî dibêjim ez her du zimanan. Hevalê Yilmaz dibê tu kelîma îlah tu xelet dibêjî nexêr ez îlah xelet nabêjim. Îlah mane wê ev a. Ê got qanûna çêkê, emr û fermana li me bikê. Ê got îtaata wî divê got werê kirin. Vega Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam jî cina re jî hatiye. Pêxemberê cina jî ye. Hevalê Necdet kerem ke qemere bişêne. Belê. Seydayê Feyzullah Aleykum selam Xwedê Seyda razî bê ser çavan hatî weşana me ya zindî. Erê erê gelê temaşevanê gelê xwişk û birayên hêja em Dibê duruma min tune ez fitra xwe bidime malbata xwe çêdibe yan çênabê. Ha yanî ez nikarim bidim hinek ji dêl min ve bidin. Ma çêdibe yan çênabê belê çêdibê. Wa bike wekîlê xwe bila wî ji dêl te ve bidim. Ya boyaxa şîn ne baş e. Yan ya zer yan ya sor. Yanî hine ew jî hine bê ha. Hina zer hina sor. Belê hevalê Hesen gotiye ka ferzê hecê ji min re bêje. Ez ferzê hecê niha nizanim. Gava bi xêr te xwe hazir kir tu çiwî. Êdî were cem min yan min bigere bi telefonê ez ê xweşik li kitabê mêzênim ez ê ji te re bêjim. Hevalê Ziya behsa hingiviyê Sêrtê dike. Divê hingiviyê me yê heqîqî ya. Wala îdî ez nizanim. Me halê hazir hingivî ji me re ne lazim e. Ya ev Stenbol sozleşme. Sozleşma Stenbolê qanûnê beşeriya bûn. Qanûnê Ewropayê bûn. Qanûnê kafira bûn. Helalê Xwedê heram dikirin, heramê Xwedê helal dikirin. Û hemû qanûnê beşerî laîqliq, demokrasî, komûnîzm evane tev jî qanûnê beşerî ne Îslam wan qebûl nake. Ya estetîka bêhvilê dibazê emeliyat bike. Eger bêhvila te xwar bê şikestî bê dikarê rast bikê. Lê wekî dî dibazê pê bilîzim necaze çênabê. Zekat li zarokê me diçin an ne nexêr zekat li zarokê me naçin. Ev xizma pîrek wî hesinkê gul pozê xwe din bêhvila xwe din ma çawa ye. Ya eger zilamê wa tenê bibînê ji bo mêrê xwe tenê bê helal e. Lê got zilamê wan ji xeyrî mêrê wa zilamê xerîb bibînin heram e. Erê wela xeberê xeberê fehş û çepal min bêje guneh e yanî. Elhamdülillah. Belê gelê temaşevan gelê xwişk û birayên hêja. Eyüp, hevalê Eyüp kerem ke were weşana zindî. Hevalê Eyüp taqîpçiyê te hazar çê nebû bê tu nikarî canî yayîna xwe vekê tu nikarî werê weşana zindî. Şivaneke meydî qemera xwestiya em. Belê kerem kam. Buyurun. Hoş gelmişsin. E buyurun neden konuşmuyorsunuz? E, e buyurun. Konuşmayacaksınız yayını kapatacağım. Buyurun konuşursanız buyurun. Dini sorularınız varsa sorabilirsiniz. Evan insanê hala çawan yanî derdê va insana çi ye yanî min fêm nekim. Bi qirêdiyê. Yanî bi faîzê tu xanî ji xwe re bisênê heram e. Dibê min li zêr dîtine tiştekî bi qîmet min dirê de dîtiye ma çawa bikim? Ya tê li xwediyê wî pirsê te xwedî dît dît te nedît mecbûrî bidiyê de. Kerem ka. Buyurun. Hoş gelmişsin. Nasılsın? Sağ olun, teşekkür ederim. Sen nasılsın? Vallahi iyiyim. Ekmek ekmek. Ha, ekmek yapıyorsunuz. Hı hı. Sen nerelisin? Suriyeli. Ha, ente min Suri. İyi. Min eyni beled? Min eyni beled? Min Halep. Ente min Halep. Ya ehlen ve sehlen. هل تعرف بالكردي؟ هل تعرف بالكردي؟ كردي لا كرمانجزاني لا والله. آه. أين تسكن؟ في أي بلد تسكن الآن؟ في كله. في أي بلد؟ في كلس. آه في كلس. آه. كن في أمان الله كن في أمان الله يا أهلا وسهلا عاصي بله گلی تماشاوانا بله زکات نخیل زاروکا ناچی ت زاروکی خود مجبوری تو خودی بکی ت زاروکی خود مزنی Belê gelê temaşevanên gelê xwişk û birayên hêja bi xêra xwe par bikin vê weşana me zindî. Divê yekî golmêj nekê rojî negirê me heywanekê bigirênê goştê wê tê xwarin an na belê. Yaw zilamê musliman pîreka musliman welew li mêj û rojî negirê jî karê heywana bigirênin. Yaw ê fillah û yehûdî bi xwe jî karê heywanekê bigirên ku navê Allah li ser bêje ha. Belê gelê temaşevanê gelê xwişk û birayên hêja. Bimînin di xêr û xweşiyê de. Selamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuhu. Em ê li vê dê weşana xwe zindî bi dawî bikin mane bes e. Ha pîrek jî karin heywana bigirênin. Ya û zilam li wê dê hebe jî pîrekek dikarê heywanekê serjêkê. من تحت شيء تطلع يا زلمه. Nasılsın? انا مش مره محترم فيه. Merhaba ahlen ve sahlen. لا اطلع Türk müsün? اي اي واحده من Buyurun, Nerelisiniz? أيوه. Siz nerelisiniz? الله الله Gel gel. Nerelisiniz? لا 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 Helikopter biliyor. Belê belê pîrek karin heywana bigirênin. Zilam hebe jî pîrek dikarê heywanekê ser jê bike. Belê Hesen karê karê. Ya heval dema tu çima me kelîma şehadetê dipirsê? Ya her yekê gotê yekî nû e. Ez ji yek însanî du cara eynî pirsê nakim. Yek însan wextê got du cara werê, sê cara werê ez eynî tiştî jê napirsim. Lê her carê yekî nû tê. Nebihîstiye. Ez jê re kelîma şehadetê dibêjim. Divê ku ewil Misliman mana kelîma şehadetê zanibin. Mana kelîma şehadetê nizanin. Em mecbûr im ewil ez wê ji we re bêjim. Nexêr. Pîrek çawa bê, kî dibê bila bibê hemeyê go karibê bigirênê, karê bigirênê yanî. Ayê go qeweta wî hebê heme karibê bigirênê, kurik bê, keçik bê, go karibin bigirênin bila bigirênin. Go bîrewer bê yanî fehm bikê, mesela bêjim 13 14 salî yanî bîrewer bê, qewet û taqeta wî hebê û jê fehm bikê, Bismillahirrahmanirrahim bêjê û bigirênê çêdibê yanî. Hevalê Selahaddîn behsa meaşê îmama dike ma çawa ye? Yaw me'mûr hemû jî weke hev in. Kîjan çi îmam bê çi normal me'mûrê dinê dewletê bê. Ew meaşê ku bibê sebebê ku tiştine heram bi te bidê kirin yan heqîqetina bi te bidê veşartin nehêlê ku tu heqîqetina bênê ser ziman. Ji bo wî meaşî tu gelek Heqîqeta diveşêrê ê naxwe hingî guneh a. Lê wextê ku tu heqîqeta neveşêrê tu bênê ser ziman bê Xwedê û Pêxember çi gotiye ku tu bêjê hingî ne heram e ne guneh e. Lê wextê ku tu nikaribê bêjê ava êdî heram e. Nexêr zêr û dolar zaf tehlûka va tune ya. Ti carî zêr nayê sifrê. Dolar nayê sifrê. Lê Bitcoin tê sifrê. Yanî gelek însan pereyê xwe di Bitcoinê de winda dikin. Tê sifrê. Şîfra xwe winda bikin nikarin herin wî pereyê ji kesekî bixwazin. Ew pere çû. Hevalê Ferîd aşî rojiyê xira nake yanî derzî rojiyê xira nakin lê sirûm li damarê dikeve ew xira dike. Ya şuhbenê bi kîjan avê bê ferq nake ğusl cenabetî ser morad bê bi çi avê bê bi çi hawayî bê tu xwe bişwê niyeta xwe got te anî û te av xwe de kir cenabetî rad bê çima çênabê heval hevalê baran. Erê erê. Hevalê Ramazan bê ma tu çima di zerikê de avê dibixwî? Yaw kêfa min bêhtir di zerika re tê ev zerik xweştir in yanî ava we zehf bi lezzet a. Ava qedehê zehf bi lezzet nîne. Selamu aleyküm. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Seyda Çirkî çawanî tu baş î Hala selametî. canê tu saxî Xwedê ji razî be tu çawanî tu baş î inşallah. Xwedê pêxember ji te razî be Xwedê îmanê bide te Seyda. Seyda ez karim tişkî ji te pirsim di soruya. Belê kenem kan. Ana Seydayê min ana ev banqera ku meriv dan stendinê dike te guherî. Ev ya biçûk û mezin firqa wî heye tune. Wala heya mumkun bê mo bi banqê ra têkilî û eleqe neke. Ana ji xwe faîzê mo nestênê. Pera krediyê faîzê jê nestênê ji xwe û qet'î heram a. Mesela tu li şirketekê dişixulê meaşê te lê dirazênin ew jî mecbûrî ye. Meaş bi dest nadine te. Meaşê te diçin banqê dirazênin tamam. Here meaşê xwe zû bistêne li wêr nehêla. Yanî tu pereyê xwe di banqê de çiqa bihêlê ew banqa wa pereyê te ji xwe re dişixulênê ê tu jî şirîkê gunehê wî. Emîn Seyda peki ana dilê min e ku ez ji xwe re xanîkî bisînim. Qeweta min jî tune te guherî. Ez ê qirêdî ser wî xanî bikişînim. Îcar ji min re dibêjin kî hin dûrî dûrî cemaeta aziz dengê me dişewan. Ji me re dibêjin kî hinek banka hene divê nankeve ber faîzê. Ferz kin divê min ji filan meleyî pirsiye, te got ji filan însanî min pirsiye kî ku ev ya neka nakeve ber faîzê. Mere bi banqê re diyalogê bike ev ya heram e ne heram e. Yaw kîjan banqe bê got pera bidê te bi deyn. Bê wan pera îcê tê bi zêdeyî li min vegerênê û here ji xwe re xanî bikira, pera bidê te ew faîz e. Peki Seyda Lê pere zanî çi? Ê. Pere ez nadimê kê, pere ez nadimê kê, banka bi vî perê dide vî merivî. Ez pere nadimî bank, pere nadimî Banka merivî. xanî, banka xanî ji xwe yê xanî dikirê, Xanî dibê ji banqayê re û dibî xanî kara xwe tavêjê ser difiroşê ta ew yan gî tişt nabê. Min wela dîsa ya baş e mo xwe ji wê jî dûr bikê. Xwedê di wir de jî hîle nin hene nî de min jê fêm nakin. Wela enin se. Seyda min ya sorîka neka. Ez xulamê te me qisûr nenêrî. Ana kerem. Çend deqa en günahê kebaîr çi ye di dinyayê de? Di dinyayê de Gunehê en herî günahê kebaîr Gunehê herî mezin ku însanek şirîka ji Xwedê re çêke, şirîka. Yanî ji xeyrî Allah îtaat û teslîmiyetê ji hinek însanan re bike. Heqê qanûnçêkirinê, heqê îbadetkirinê bide hineke dî. Yanî bê wela em ê di tiştan de biya Xwedê jî kin û di tiştan de mesela biya mezinê xwe, serok û mezin û padîşah û qiralê xwe jî bikin. Heqê qanûnçêkirinê, heqê îbadetê ji xeyrî Allah bidê hinek însanê din, eva bû şirk. Şirk zulma mezin e, gunehê mezin e. Piştre êdî qetil, û êdî zina, eraq, îçkî, qumar, eziyeta dêwbava, ew êdî wilo berdewam dike. Ez karim çikî neke ji pirsim ez xulamê te me seyda çimkî meriv mêrkê ulema gava ku meriv biqe fêlek meriv here civaka kerem ke ser çava. Hani rahatsız nabe ez xulamê te me. Na na kerem ke ez rahatsız nabim. Sebiyê meriv gava ku were ve 15 salî 16 salî di hundir da di hundir da Ferz kim xwişka wî jî 15 16 salî ye 17 salî ye teko erê. Caiz e ku her du li ba hebûn nêka razê. Yani li eynî odê, li eynî odê karin razin. Lê go zarok, pêxemberê me dibê go zarok bûne deh salî cihê wa jev veqetênin. Bila her du ne li ser doşekekê û ne di binê lihêfekê de bin. Zaroka deh salî Doşeka wî li wir ya wî li vir. Doşekê je veqetênin. Yanî kur û yanî xwe û bira 15 16 salî di eynî odê de razin. Yanî ne guneha. Lê bi şertê gava raza bila cilê xwe yî şevê bila nîşan neke yanî. Bila li wê dê razê. Lê bila ji pêr birayê xwe ve xwe bi tena bêcema xwe bi tena cilê şevê milqot û tena bêcema bila nemênê. Yanî bila birayê wê bêcemê xweha xwe nebînê. Mesela gava çira xemiran xwe kire nav ciha de kirasê xwe yan kirasê xwe tekê xwe ji xwe kê û li nav ciha de razê. Hê got yanî ji pêr birayê xwe ve di nava hindir û de bêceme neçêwine wê. Seyda malê ava teşekkür dikim. Xwedê xêra te mezin ke belkî yekê Kudê min got ji kudê? Ez Farqînê me Seyda. Ser çava ku de gundê Farqînê? Ez Farqînê bi xwe dimînim Seyda. Ser çava re ene wesan ez jî gundê Xelîla Kerboranê me. Silav û hurmetê me ji bidin Farqînê heta Kerboranê ji we temama re ye. Tema şevanê te re kî godariyê te ke kî yayna te silav û rêzê me ji temama re bînin xweşiyê de Seyda emanetê Xwedê û Resûlê Xwedê.